Hunermend Ednan Salih maweyekê dirêj e bêjin veqetiyanek navbera wî û karê niyet hunerî de çêbî. Em bêjin carê Ednan Salih mijîlî çi ye? Boçî karê tu yêt hunerî yêt nî kêm in? Li destpêkê spasiya kanalê Vîn TV dikim, taybet bernamê Fox ku ev rike hatine bajarê Zaxo çavpêkeftinê digel me bikin wek hunermend. Rastî min ez neveqetame ji hunerê xwe, min gelek tiştê dikirîn îhtîmal e min klîpê çêkirîn meselen deyne kanalê Vîn TV dibêjit kalatî ne baş e îhtîmal e ser şaşa wan bi wan xirab bit yanî meselen ew wênê ez tomar dikim teswîr dikim. Bes li kanalê me yê mehelî derdikevin wek Zaxo TV, Delal TV, Çarçira, Duhok TV li vana derdikevin ema ez ne dîrim. Û bi rastî jî yanî min her salê ez du sê şola dikim. Ez du sê wekî dibêjin berhema eqil jî meselen du klîpa an siya êka duwa û ez çêdikim. Min Li ber e ez min van roja rastî min mawalek folklorî di wê nekir. Ew jî mawala Fatimê folklorê Cizîra Bûta ye. Hunermendê nemir Mehmet Arifê Cizîrî, mamosta Mehmet Arifê Cizîrî wê gotî. Min jî rastî min çekê wekî dibêjin nîjen kir yanî. Min nîjen kir çek re toj kir wek Terîqa nûke yanî uslûbê nûke. Min evê tomar kirî û her wesa bo kekê Kovan Salim jî ji kanalê Vîn TV'yê bo min wêne kirî. Yê kiriye klîp. Eve van roja ev dibêjin berhem axir berhemê min e. Min ê çêkirî înşallah van roja dê kevte karî. Ednan Salih boçî mewala filiklorî an straneka filiklorî hilbijart. Erê tu bêjî Ednan Salih ji yê wî mezin bûye lewma ev strane jê hilbijart û klîp biket. Ne bar ke kekê Kovan her destpêka min jî destpêka wek destpêka stranê jî salet heştiya da min strana filiklorî çica neda paş guhê xwe min her li wê fetrê jî min strana filiklorî digot û her wesa wextê de heke baş bîra we tê strana mîro min got destpêka stranê min bî yanî wextê min strana hevçerx jî digot û noke jî ez daymen Ez çi cara ez ez ma eke dibêjin tewazinekê di navbeyna strana hevçerx romansiyet û strana filklora filklorî da dikim. Min Mîrod got, min Ehmedê Silîvî got, min eve Fatimê wekî dibêjin got, min gelek cara me gelek stran filklorî wek yadê wek bînin bînin keviyokê bînin me tomar kirîn ya li odê. Bes rastî strana filklorî ez hez dikim her ev gencê me jî hunermend paşgoh xwe re navên strana filklorî binyatê strana niye filklor zeng însan wextê filklorê xwe ji ber bikit û bişêt bêjitin dê şêt strana nî jî hevçer jî dê tê de melevan bin. Keçê mal xirabê wezê nedixema şivanî gaxa me wezê nedixema gavanî gaxa me Keçê mal xirabê wezê nedixema şivanî gaxa me wezê dixema cûdekî ramûsanê Fatima xwe me lê lê lo le lê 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 lê. Hunermend Ednan Salih ji bilî klîpkirina vê mewalê Koşlayê Vîn TV ve bi te hatiye diristkirin wekû karê wênegirtina wê û montajê wê çi projeyê dî li ber dest te ne? Rastî min ji berî nûke jî gotbî ez ê van roja CDyek bes amêrê odê ez ê tomar kim CDyekê yanî 10 12 13 traka pêk tê CDyê odê û her wesa me van roja me stranek bi Zaxo me çend hunermendeka me çêkir ji peyvêt Doktor Bedirxan Sindî ne, ji awazêt hunermendê mamosta Welîd Xalidî ne. Ev strane he li ser tarîxa bajêrê Zaxo e ji destpêkê û heta nûke. Çend hunermendek tê de beşdar in, ew jî hunermend Hacî Zaxoyî, hunermend Ebdulqahar Zaxoyî, hunermend Îslam Zaxoyî, hunermend Delal Zaxoyî û ez. Kak Adnan em stran behsê berhemê te ku tu berhemekê ve mijîlê ûd. Hilbijartina van strana çi dê filiklorê Zaxo bin yan dê stranê te kevin dê nîkî çi şêwaz e? Rastî ev e xweş axtin bî te kirî kekê Kovan. Min hindek stranê wextê xwe de gotîn ne gelek dilê min bîn wek ji aliyê muzîkê ve û dengî ve jî. Yek du weka îhtîmal heye dikevin bikim tê de yek du weka bes êdî dê nî jî bin û dê stran hevçerx jî bidiyênî û dê filiklor jî tê de bi tebî tama strana wextê tu bi odê li ser amîrê odê tu CDyekê çêkî lazim e filiklor tê de bi çunku filiklor dê tamekê nekhekê êdî tê her wesa du sê stran heta du sê yê mê dikevin jî du ala îhtîmal e ez bikim tê de vê wextê xwe muzîka wê wî wextî ne gelek xirab bî. Her wesa yê nûke jî yê nî mamosta Yusuf Remezan îhtîmal e yek du wekê di bo min çêkirîn û hindek stranê dî jî li ber dest in dê keme sê dî înşallah. Gelek spas. Spas bo kanalê Evîn TV taybet bo kanal bo bernamê Fox her wesa bo kekê min Kovan Salimî jî bo stafê pişt kamêra jî. Memnûn spas.